Li Tirkiye yek ji mijara sereke ku bi salan hatiye çareserkirin kêşeya Kurd e. Her partiyeke siyasî li Tirkiye beriya ku bibe desthilat soza çareserkirina wê kêşeyê dide û heta niha bi dehan desthilat guherîne jî ew kêşeya Kurd nehatiye çareserkirin. Lê Partiya Pêşerojê ku nehatiye awakirin û serokatiya wê jî Serokwezîrê Beriyê Tirkiye Ehmed Davutoglu dike bi îddiayê ku kêşeya Kurd çareser bike. Serokê Şaxa Şirnexî ya Partiya Pêşerojê Şahîn Solhan dibêje ku di serî de partiyên Kurd her partiyeke siyasî kêşeya Kurd ji bo berjewendiyên xwe bikaranîne. Lê ev ê ji del wê kêşeyê li ser du xalan çareser bikin. Mesela Kurdî meseleyê rast e, gelek girîng e, gelek mezin e, lê ne meseleyê weqa mezin e ku heta neyê çareserkirin. Yani ev partiyên ku siyaset kirîn samîmî nehatîne evê mesele. Yani her keskê ji bo berjewendiyê partiya xwe ji bo berjewendiyê siyaseta xwe mesela Kurdî bi karî înadîne. Wexta em samî ewil em ê xwe li zimanê Kurdî em ê xwe bikî xweyî. Çünkü nasnama milletkê zimanê wî ye. Milletek zimanê xwe ji bîr bikin, nasnama xwe ji bîr bikin. Em ê ewil xwe li zimanê Kurdî bikî xweyî. Wextê anayasayê sivîl me îna Türkiye, ji xwe mesela Kurdiya çareser bibit. Derbarê pêwendiyên partiyên siyasîyên li gel Kurdan de jî Solhan radigihîne ku heta ku bi Kurdên Başûr, Rojava û Rojhilat pêwendiyeke baş û qahîmneyê ava kirin, li Bakur jî tu alî nikare bi Kurdan re têkiliyeke saxlem ava bike. Taybetî li gel Kurdê Başûr, li gel Kurdê Rojhilat, li gel Kurdê Rojava yani medvê têkiliyên spehî çêbin. Yani çünkü ev gelek bername de, gelek programên dîje min ev gotiya zê dîsa dubara bikin. Çünkü ev gelek girîng e. Yek Kurdê Rojava nas nake ew mafê Kurdê Bakur jî nas nake. Yek Kurdê Başûr û Rojava jî nas nake, ez bawerim ew mafê Kurdê Bakur jî nas nake. Ji ber wê em mesela Kurdî tek parça dibînît. Türkiye'de wekû demokratik mafeyî em bidîne û piştî wê em ê xwe Kurdên dî jî ve her sê parçên dî jî Partiya Pêşerojê tê xwe bikî xweyî. Her wiha serokê giştiyê Partiya Pêşerojê Ehmed Davutoglu jî di 23 Tebexa 2020 de di yekemîn Kongreya Asayî ya Bajarê Van a Bakurê Kurdistanê de ragihandibû ku welatê Tirkiye ku li Van, Diyarbekir, Stenbol, Sûriye û Iraqê xwedî li Kurdan dernekeve serfiraz nabe. û ger Kurd azad wekev û di nava aramiyê de nejîn, li Tirkiye tu kes di nava aramiyê de nabe. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.